Piştî girtina du efserên rejimê li gel bîstleşkerên din ji aliyê esayişên rêveberiya xwe ser ve li Herêma Cezîrê. Li Qamişlo û Hesekê hêzên rejimê di rewşeke hişyarbûnê de li navendên kontrola xwe li çargoşeya ewlekariyê derbas dibin. Lehî nezelale ku ev rewş aram dibe yan jî bêtir ber bi aloziyê vedice. Jêderên Xwecihî ji bajarê Hesekê da nezanîn ku di şevaborî de esayişên rêveberiya Xweser ya bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve. Du efserên rejîma Esed li gel bîstleşkerên din yên Hecanayê li serrêya sereke di navbera Qamişlo û Hesekê de binçav kirin û ew ber bi devereke nediyar ve veguhestin û ji ber vê bûyerê hêzên rejîmê li hindir çargoşeya ewlekariyê li Hesekê û Qamişlo di hişyarbûnê de ne û tevlihevî di navbera her du aliyan de taniha berdewamin. Tê zanîn ku piraniya taxên bajarê Hesekê tevî beşekî ji bazara navendiya bajêrre dibin kontrola rêveberiya Xweser de ye û hêzên rejîmê bi tenê taxa mesakin Meheta û beşekî bazara navendî kontrol kirine û her dem pêşveçûn di navvera wê û esayişên rêveberiya Xweser de derdikevin û ji ber şerê her du aliyan her car qurbanî ji sivîlan çê dibin. Li evcara yekemîn e piştî êrişa Amerîkî li dijî rejîmê, esayişên rêveberiya Xweser, efser û leşkerên rejîmê li ser rêbendên xwe digirin.